Rêxistineke navdewletî ya taybet bi zarokan ragihand ku bêhtir ji 4,5 milyon zarok li Sûriyê rastî birçîbûnê tên. Rêxistina Save the Children ya navdewletî di raporteke xwe de eşkere kir û got ku li tevaya Sûriyê ji ber têkçûn û xirabûna rewşê di dema niha de bêhtirî 4,5 milyon zarok li Sûriyê birçî ne. Amaje kir jî ku 700,000 zarokên din li tevaya navçeyên Sûriyê ji ber têkçûna aboriya Sûriyê û belavbûna vîrusa korona tûşî birçîbûnê hatine. Weke heman rêxistinê di raporta xwe de daye xuyakirin. Di heyama 6 heyvên borî de li Sûriyê bi giştî hejmara zarokên ku rastî birçîbûn û nebûna ewlehiya xwarinê hatine gehiştiye 4,6 milyon zarokî. Pêşdemekê jî ji alî xwe ve programa xwarinê ya cîhanî ya bi ser Netewên Yekgirtî ve ragihandibû ku egerek mezin heye welatê Sûriyê tevlî lîsteya birçîbûn û hejariyê bibe ji ber berdewamiya şer li wî welatî. Heman programê hişyarî dabû gotibû egerek mezin heye ku nêzî 2,2 milyon welatiyên Sûriyê bi sedema berdewamiya şer li Sûriyê û ev e zêdetirê 9 salane û hîn şer berdewam e tevlî lîsteya birçîbûn û hejariyê bibe. Programa xwarinê ya bi ser Netewên Yekgirtî dabû xuyakirin jî ji ber berdewamiya şer bi dirêjahiya 9 salan niha li Sûriyê nebûna ewlehiya xwarinê peyda bûye. Nêzî 9,3 milyon Sûrî birçînin û di bin hêla hejariyê de ne. Got jî bêyî pêşkêşkirina alîkariyan ji Sûriyan re egerek mezin heye ku bêhtirî 2,2 milyon welatiyên Sûriyê tevlî lîsteya birçîbûn û hejariyê bibin. Metirsiya xwe ji tomarkirina rêjeyek bilindtir di vê derbarê de nîşan da bi taybetî piştî sepandina proje Sîzer li ser Sûriyê û têkçûna aboriya Sûriyê. Got jî di sala 2019 de rêjeya birçîbûn û hejariyê li Sûriyê kêmtir bû bi berawirdî bi îsal re ku sala borî hejmar 7,7 milyon kes bû. Lê ji ber vîrusa korona û bilindbûna nirxên tevaya kelûpelan û têkçûna aboriya Sûriyê êdî rêjeya birçîbûn û hejariyê bilindtir bû. Netewên Yekgirtî da zanîn jî ku bi sedema krîzên aboriyên berdewam di heyama 9 salên borî de û berdewamiya şer li wî welatî û belavbûna vîrusa korona û sepandina sizayan li ser Sûriyê ji alî Amerîkayê ve êdî piraniya gelê Sûriyê di bin hêla hejariyê de dijî.